Bînerên hêja û xweş TV careke dî em hatine xizmeta we di beşê duwê de ji vê dîdarê û mewzûeyê me jî li ser edyanan e û bandora wê li ser civakê. Mamosta ê dibêjin ustore yan jî çîvanok çîrokeka pîroz e li ser îlahekê ye. Tu vê boçûnê çawa dibînî? Ustore gelek tiştî vedêrî mamosta. Yekem ustore Ser mirovê qehreman, evê şoreş rêve birîn, evê karê mezin kirîn, evê şoreşê pîşesazî kirîn, şoreşê bîr û bawerî kirîn, şoreşê mirovatiyê kirîn, tiştên wê dikirîn wate nimûne ne ye. Ew rast e bo hemiya ye. Pîroz in. Ev istûre wekî Gilgamêş hemî kes hez jê diket. Heta vê gavê hîç edebek negeştiye wê ewa Gilgamêşî nivîsî wextê Gilgamêşî Sûmeriya. Yekemîn e. Heta berî salê şêstê jî bîra min tête ve. Û bo zanîn yanî Gilgamêş ostoreka kurdî ye. Ya kurdî ye belê. Ya kurdan e û Sûmerî jî her. Ya Mezopotamya Sûmerî jî her kurd. Her kurd in. Her kurd 100% kurd in. Wêrê de wîca ostoret vêrê de ke em bêjîn bo xwedawendekî Hemûrabî Bi şerîetê xwe rabî, hemû bi şerîetê rabî, distûr dana. Heta vê gavê jî xelkê dinyayê hemî li ber distûrê wî distûrê danayê. Kevintirîn distûre. Kevintirîn distûre dinyayê. Dinyayê, belê. We bawerî û eqîda êk xwedayî ya li Sûmeriya derkeftî. Yanî tewhîdî. Tewhîd ya li Sûmeriya derkeftî. Ve îca ji ber hindê estore tiştekê pîroz e, rast e. Bîra min tête ve salê şêsta bû sê kitêb, sê pirtûk di dinyayê hemiyê de yêkem in. Eliyade ya Romanî, Şehyana Farisî, ew ê dî Şehnama Farisî û Memûzîna Ehmedê Xanî ya Kurdî. Ev her sê kitêbe wekû istûre, wekû pîrozî, wekû edeb, tore hemî li va pêşkeftîtir nebûn wî demî. Û ez bawer im ta vê gavê jî ev her sê pertûke nimûne ne li dinyayê de, cîhanê de. Îca ev estorê Tosayê pîroz, pîroz yaxud nîşa mirova den ku xêr û xêrat, başî, evîndarî, aştî ya înayet nav mirova de. Wate mirovayetî ya pê hatiye avakirin. Mirovayetî çawa pê hatiye avakirin? Mirov yê nêzîkî êk kirîn ku kuştinê neken, Diziyê neken, xirabiyê neken, Xwedêyekî wesaya wesaya el-eşre yên ew yê Mûsayê ne. Yê Mûsa xwe yê Îsayê jî. Îsa jî el serwa çi Îsayê wesaya el-eşre yê teyn bes bêjnê Old Testament. Old Testament yani kitab û tekwîn û ev û Di Musulmantiyê de jî ev her heye. Ew yê teyn belê e. El wesaya el-eşre Ewên yê bo Mûsayê hatîne xwarê ku yanî pêgiriyê bi va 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 pêgiriyê pê bike. Cîra hez cîranê xwe bike û kuştinê neke û yek xwedê perêse û areqê nebe. Diziyê neke û zinayê neke. Ev wesayel eşre şerîetê Mûsayê ne ev ku di Îslamê de hemû gel wê mutabiq in êk in. Yani şerîetê Mûsayê bît şerîetê Muhemmedî bît êk in. Bes yê berî Îslamê jî ev e ew her yek hebûn ku Xwedêyekê hey û nivêjê teyn û rojiyê teyn û weselû ehle dikrî în kuntum la te'lemûn. Yani weselû ehle zikrî. Weselû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Yani pirsiye pirsyarê cewab bike yê dizanin. Ew ê dizanin. ربنا أنزل علينا مائدة من, من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا قال إني منزلها عليكم. فأول وجيها في الدنيا والآخرة وإنه من المقربين. يعني چهار سورة سر عيسى تاتينا خارج قرآن. سورة مريم سورة آل عمران سورة مائدة همین دیارن. که اوه پیوندیه که قاهم یا تیما بین ادیان همیا دا. یعنی همی ادیان پشکدارن گلک بو گلک تشتا. مامۆستا تە یعنی نوکە تە دەرگەه ڤەکرد بۆ من ئەس بچم ڤجا پرسیارەکە دی شتە بکەم تەوەرێکی دی. Gelo ol û ayîn di heman dem de zanist in jî? Ol û ayîn zanistê olî ye. Bes ne zanistê Zanistî ye. Zanistî ye ne. Çi aydolojiya ye. Aydolojiya hindek bîte zanist wî wextî aydolojiya bîte zanist demê tu proof dikey, îzbat dikey. Tiştî. Meselen dê bêjî filan tiştê li filan erdê û filan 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 hûye dê diyar ke dê çî ew ê rastê gotî ew e. Ulema nuke dibêjin ser. Alem nabîte alem ta ku tiş create ta ku afirandinê neke. Baş e li vêrê pirsyareka dibî. Belê. Em yanî çê dibît em hukmî li ser olê û ayînê bikin bi zanistê. Ez şên, em şên ser zanistê gelek tişta li elmî û ewê diyê. Hukmî li ser dînê bikin bi zanistê. Belê e, belê e, Xwedêyê hey. Hemî kes wê zanît ke Xwedêyê hey. Û hemî kes zanît dê mirît. Ev e rastiyeke kes neşêr vê rastiyê veşêrît. Em yê nîv saeta em bûyn, nîv saetê têkê Babî û dayikê yan yê mêrî û jinê em bûyn, em ê peyda bûyn. Nîv saeta ewilî. Hemû tiştê me yê dirist e. Dilê me, çavên me, em mirovê dirist î. Li ew nebît yê siqet ku biologically yê siqet bît. Ne ku em mirovê dirist î. Gava em wê nîv saetê dirist bûyn û heta em peyda dibîn û heta dimirîn, mirina hey. Kes neşid haşayê biket mirin nîne. Yanî ev e ne hinêre bû ediyana ku her dînê bît bêjî mirina hey. Bê tu bêje min elm bêjît hêdî hêdî xelayê te dê kiz bin dê zeîf bin ê mêşkê te şûlnaka huceyra te dema dê zeîf bin xelayê te dê kiz bin an kiliyê te an bêje doxtorî an dilê te ye an kiliye ne an penkriyas e an mêlak e tiştekî te yanî hezar tiştê nav giyanê me de dê kevît û dê pê mirî. Baş em dê çawa hukmî Li ser ilmî bikin bi dînî vêca. Em na dînî betal nakin, em nabêjin dîn nîne hukum, ke hukum. Dîn dê her hebît û bila her hebît û me pê tiviya bi dînî hey, nefsiyen, psîkolojiyen me pê xweş e. Min divêt ez bimirim keyf, min nevêt ez bimirim bi xem û acizî. Min divêt ez bimirim ke xwedayekî hey, baweriya min pin dê bît ke xwedayê hey. Min nevêt ez bimirim bê xweda ke xweda nîne. Xwedê eve bo me bo hemû însaniyetê ya hey yanî heta yê kafir jî zanît Xwedê hey. Yê kafir xwe ne mana kufrê ew e ku dibêjît Xwedê nîne. Ew jî dibêjît Xwedê hey bes ew Xwedê min û yê dî û yê dî û yê dî hey kî Xwedê xwe wekû xwe bi eqlê xwe bi hizra xwe bi çûnê xwe bi keltûrê xwe Coğrafya xwe Xwedê xwe yê nasî. Jîngeyê xwe Xwedê Xwedê xwe yê nasî. Îca ji ber hindê bi elmî zanînê ew biryara hatiye dan ku mafê ediyana hebît şertekî zererê neket. Seyda çend deqîqê dimayîn ez hez dikim behsê em behsê Kurda wekî milet yanî û dînî bikin yanî rengê elaqetê çawa wê di navbera Kurda û dînî de. Peywendî di mabeyna Kurda û dînî de çîrokeka dîr û dirêj e. Saeta xilas nabî, roja xilas nabî. Rastî yanî. Çimku ya bi dîrokeka aloz û bilûs û ya bi trajîdiyeka Xem û pir kovan ya derbas bûy. Wextê civilization anku şaristanî li vê Kurdistana me çêbûy û pes kehî kirî û genim kehî kirî û mirov kehî kirîn û ewil car nan û aş û distar û cûnî û girik û Dirîne û dasik û qeynax û eve hem miqam û îstiran û dewa çêbûn. Eve eve boçûna cenabê te. Eve şaristaniya te. Belê belê yekemî dindika genmî li Kurdistanê şaristanetî gehande Misrê paşî gehande Sînê. Li vê rê li ser vê axa Kurdistanê ev em dijinê Kurdistan. Ma şaristaniyet ne ango medeniyet? Belê. Medeniyet e. Ev em behsê dikin cotyarî ye. Ne ma cotyar ma heta vê gavê jî her ew genim ew genim e, ew dan ew dan e, ew ceh ew ceh e, dê bila nexwin nanî ka dê çil xelkî ye. Dê bila nexwin birincî. Ez behsê tetewirê dikim. Her tetewir e, tetewir hû çêdibît û ke biye derase û biye terekter. Bes eger nan nebît ew milet dijît? Ne. Ya vê vî mirovê Kurd çêbûyî. Mamosta li gorî boçûna cenabê te, tu dibînî ku neyarê Kurda Kurd xapandîne bi navê bin sîtara dînî de? Gelek baş. Ya rûna pêş çavê min wekû wekû roja nîvro. Çawa spêdê zî rûj telêt, wesa ez dibînim dagîrkerêt Kurdistanê, dijminêt miletê Kurd, hesîd û bexîlêt Kurda we nekiriye Kurd xwe binasin, pênasa xwe. We nekiriye Kurd xwedan bawer bin welatê xwe ve girêdayî bin. We nekiriye Kurd simbol bin, remz û hêma bin, îftixarê bi mezinêt xwe bikin û bi êk û du bikin. Her dibêjin ev e reîs eşîret hemû ma ew ê împeratoriyeta Osmanî çêkirî ne reîs eşîret bû. Reîs eşîret bû. Ma ew ê împeratoriyeta Aşûrî çêkirî ne reîs eşîret bû. Reîs eşîret bû. Ma ew ê li Medînê hikûmet danay ne Benî Haşim bû, ne eşîret bû. Eşîret bû. Qureyşî bû. Qureyşî bû, eşîret bû. Eşîret ne mena wê ew e tiştê xirab. Dinya hemî wextê xwe eşîret bû. Bes dê gavê vê ta'nê ha va çikiya li Kurda den, va çikiya da baweriya Kurda bi welatê xwe, mirovê xwe, siyasetmedarê xwe, pêşmergê xwe û bi nasnama xwe nebî. Ev e ya çêkirî ye ya darêtî ye Ji wextê Ebû Ce'fer el-Mensûr heta nûke. Ji wextê Umerê heta nûke. Eve ya dariştiye ya dîrasetkiriye. Eger tu biçî tarîxa evêt evêt unsurî ev ereb û tirkêt unsurî yêt yêt xweperest şovînî tên û ewê diya dikin. Dê berê xwe de hindeka kurdêt kirîne me çêtir, hindeka kurdêt kirîne ecinne, Hindeka Kurdê dikirîne bes zanin yanî cotyar bajêr nîne. Pa Hevlêrê bajêrê kî ye? Yekemîn bajêra dinyayê de Hewlêr. Yekemîn bajêrê dinyayê Hewlêr e. Yekemîn gundê dinyayê Cermû ye li Rojhelata Kerkûk ke sê tebeqa yê yê dirist bûy. Amed, Mûş kê çêkiriye? Ew hezaret li kîrê kîrê dest pê kiriye? Berê xwe bideyê Nesîbîn, Mardîn kê çêkiriye? Ma ne ma ne cihê Kurda, ma ne Kurda çêkirîne. Bijin çiyayê çiyayê Cûdî ewa sefîna Nuhî. Cûdî nîne, Cûdî nîne agir e, çiyayê agir ye. Stewet alel Cûdî. Ê bila ser çava ew zimanê wa ye. Ew zimanê wa stewet alel Cûdî. Bes da Nuhî çi got? Nuhî gotî Xwedê min li cihekê pîroz bîne xwarê. Rabbî enzilnî munzelen mubarekan we ente xeyrul munzelîn. Gote Xwedê Xwedê tu dizanî cihê pîroz li kî ye. Xwe Nuhî negotê min li ser çiyayê agirî cûdî bîne xwarê. Nexêr. Gotê ey Xwedê min min li cihekê pîroz bîne xwarê. Rabbî Xwedê min Enzilnî, min bîne xwarê, munzelen mubareken, cihekê mubarek tu hilbijêre Xwedê wî cihê mubarek. Xwedê hilbijart an nehelbijart? Hilbijart. Xwedê dua wî qebûl kir an qebûl nekir? Cih îna. Xwedê dua Nuh pêxemberî cih îna. Wextê bi cih înay çi çi gotê Rabbî enzilnî munzelen mubareken we ente xeyrul munzelîn. We qudiyel emr. Qudiya el-emr, xilas, mucadele û munaqeşe pê nebê. Westewet alel cûdî, weqîle bu'den lilqewmi'z-zalimîn. Eh! Zulm nema, bêîman neman. Îman li ser vê axê ya şîn bî. Îman li ser vê axê ya çêbûyî. Edalet li ser vê axê ya çêbûyî. Şaristanetî li ser vê axê ya çêbûyî. Genim li ser vê axê ya çêbûyî. Cultivation of wheat ya hijîrê ya Zeytûnê ya hespî ya pezê ya merî hemî eve yêtkehî kirîn û hezaret hêdî hêdî şaristanetî ya lê çêbûy heta çûye hezareta Sûmeriya wêrê Sûmeriya pêştir êxist Ekediya êxiste ser pitir kir Babilî hatin zêdetir kir Hemûrabî şerîetê qanûna dewlî yanî ya vê gavê ya dewlî ye hesab Çi şerîet û çi xwedawend berî wî nebûyne. Li Enkîdû li xwedayê mezin ew ê dî xwast, edalet xwast. Yek bendê dibêjî, çi dibêjî? Min hemiya tercüme kirî, min wergeraye Kurdiyê ya Hemûrabî. Şerîetê Hemûrabî. Destûrê wî. Mamosta tu di pertûk ya xwe de jî behsê Kurda dike di nav Tewratê û Încîlê jî de. Belê dibêjîtin Hemûrabî şerîetê wî dibêjît eger te cîran hebin, navbir hebin, te xanî hebît, vê dîwarê te hindê bilind bît ku xwe rîskey kes te nebînît. Edeb û exlaq berî 5000 sala digeyte vê, Kurda ev exlaqeye hebî. Bîr neke. Bira zava serspî û bira zava bîra min tê te ve hebîn. Kiça kurd û kurê kurd ne zanî di çi ket vê nîşê de ba. Vî exlaqî mezintir heye di dinyayê de. Paktir û paqijtir heye di dinyayê de. Hezarettir heye di dinyayê de. Nîne. Ew tişt nîne. Bila kes ne xwe alûs neket. Careka dibêjît bendeka diya destûrî de hemû re dibêjît ew kesê erdê xwe nekêlît yê gunehbar e. Her dê zerîbê lê stînî, xwîkê dê lê stînî. Îlla vêt bikêlît bo da xelk birsî nebît. Berê Xwedê yanî tiştê hû hezareta çêbûy. Xwe xwe hingî top û teyare kesê nebûn. Xwe kesê têlefon û têlefizyon nebûn. Hezareta hingî têrbûn bî. Eger tu yê têr baya û tu birsî nebaya û tu pêtivî kes bo Kurd da axa kesê dagir neke. Axa Kurda Kurd da çimku têr bûn Kurd. Da çîte piş xaniyê xwe da kewekê girît da eleşîşekî girît da dîkleşamekê girît da pezekî girît da xezalekê girît da kîvyekî girît da întemal û da veko jî tu nanê wî tenûrê da lê de tu nanê gerim û gel hingvînî û mastî û sertî da xwe tu ma ma birsiyê çi ye ma. Ma dê birsî çi heta rabît leşkira dirust ket û û şerê pîrûz dirust ket û û hêrişê bete ser xelkî. Eve şerê birsê ne. Eve ne şerê dînî ne. Eve yê ekonomî ne, yê aborî ne ev şere. Ne bo Xwedê ne. Eve bo zikî ne zikî. Da zikî têrken birsî bî. Miletê Kurd neyê birsî bî. Miletê Kurd xudanê hingvînî bî, xudanê pezî bî, xudanê sertî bî, xudanê hespê bûrê reş bî. Bûrê heft navê teyn bûra. Hespa, mahîna, canî mahîna û ev eve hemû gayê zer, gayê zer û çêla zer nav Kurda mastê çêla zer û sertiyê çêla zer û hingivînê mêşa çi bû te vê çiyê dîbî û goştê xezala û goştê pezî. Miletê Kurd eveyê xwarî. Û nanê genmî. Ha û nav gula 1,800,000 gul yê li Kurdistanê, gul û giya. Her giyayê li Kurdistanê tu bixwî derman e. Têna mirî. Ev sirûşt e, ev ne yanî. Sirûşt e bes hemû kesî ew sirûşt nîne. Bel. Hemû kesî ew nîmet nîne. Du rîbar çend gundê min 40 kaniyê dilê. Çend kanî sehra erebî hene, çend rîbar lê hene. Nînim. Çend gulle hene? Hemî biyaban e. Bes ewa biyabanê xwe kirine cinet. Aa, eve dirist e. Vê gavê dirist e. Xwedê bû me bi heştek digel Nuhî amade kir û pêşkêşî me kir. Ewa biyabanê xwe kirine cinet. Hemî alem ji me biye dijmin ber wê biheştê û ber wê xweşiyê û ber wê Em mane bi ser û çavê. Enharun min lebenin we eselin lezetun lişşaribîn. Belê. Ê birayê min Xwedê eve ya daye me wî ca em çi bikin? Ne me ev bo xwe hilbijartiye. Ne Xwedê ev daye me. Ê Ez Xwedê da nizanim me û boçûna me jî nose. bi xwe hilbijart rast e û me bergirî lê kir û em her dê lê keyin wê bergiriyê û em dê bi ser kevin. Yanî Kurda bil esas yanî bineret da Ya hişwelatê xwe çi kiriye. projekî netewî nebû. Projê netewî pêtivî nebû. Bila em nekene şema, em nekene stûyê neyaran. Ne, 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 em nakene stûyê kesê. Em Me bi xwe çi nebû. Pêtiviya miletê Kurd pê nebû. Pêtivî pê nebû. Wekû nûke teyara bê ew ê dî nebû ya bê mirov. Kîmya nebû. Zerre nebû. Hilf û dewlî û esker û Daeş û nizanim kî nebûn. Mirov Kurd dil kesê netirsiyan. Mêrxasiya xwe kesê netirsiyan. Heke hêre şar ba ser Kurda, Kurda dijminiş dikan. Eger şerê min a gotî gelek car vê gavê jî dê bêjim. Şerê Melazger eger Kurda harî Osmaniya nekiriba vê gavê yek Tirkiyê bi tinê jî li Tirkiya bi Tirkî nediaxift. Mamosta, ez ê bo te nimûnekî bêjim. Malîzya Dewleteka biyanî ya li kêşwera Asya. Wenî ne? Belê. İslamiye. Boçî ew pêş ketin? Û em û ew em. Dê çê bûm cîranê te Malezya bêjî kî. Yani heke Türk cîranê wa ban pêş nediketin. Ne. Nexêr. Yani xema ew diya me hemî jî Türk. Malezya çend rîbar lê ne Seyda? Çend rîbar Malezya hene? Du du rîbarin sê rîbarin. Rîbarek li Malezya nîne. Bel. Rîbarê rîbarên Malezya xirt pîsin avê neşên vexwin ava ewê dî. Ava wekî Dîcle û Firatê nîne. Wekû kaniyet Kurdistanê nîne. Yekemîn dinyayê de yekemîn cih ku ava vexwarinê may Kurdistan e. Bawer ke an bawer neke keyfa te ye. Vê gavê Mississippi çendê mezin e rîbarê? Mississippi gelekî mezin e. Gelekî mezin e. Lîtaniyê mezin e û rîbarê Amazon mezin e. Amazoniyê mezin e. Nîl mezin e. Ceyhûniyê mezin e li Sînê. Ha lê avê paqiş nemayne. Ji ber hindê em bêjîn hewayê paqiş, ava paqiş, erdê paqiş dinya bi lez gel şorişa pîşesazî hate guhrîn. Lez hate guhrîn û ev teknolojiya hatî hemî bi zerara Kurda temam bû. Ev sîlahê fetak, ev çekê pirkuş, ev çekê xeternak û bi ve wel Kurdistanê wel Kurdistanê kir, Kurdistan şelel kir. Sêde sehke Kuwêt, Îmarat. Ê Kuwêt, Îmarat. Siûdiye. Ê Ave ne welat in. Belê welat in. Wana musulman in. Bes bû çi bû çi bû Kuwêtê? Kuwêtê 12 sala sala berî bîte hikûmet destûr dana. Me destûr nedana. Çi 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 ji me kême? 2003 îlana dewletê kirba û destûr bi xwe dana. Yani ji noto êkê were çi ji me kême em destûrekî çêkin. Ê me vê me çêkirba. Ê bo çi me Heta destûrî çênekey sinûr çênabin. Vê me destûr û sinûrê xwe 2003 dana bana û me dewleta Kurdistanî ragehanba. Eve Eve ez sucdar em xwe ne. Eve em xwe ne. Ne xelkekê dîn ne. Xelkekî Eve em xwe ne. Vê me eve kiriba. Vê em danpêdanê bi vê vê heqîqetê bikin. Pê nevên me xeletiyê teyin me gelek xeletiyê teyin. Yê girtina me stratejiyeta me ye. Yê girtina me serkeftina me ye. Heta em yê ku du negirîn em tifaqê nekeyn dê Ehmedê Xaniyê Nemir berî 370 sala yê gotî Ger dê heba me îttîhadek. Vêk ra bikira me înqiyadek. Rûm û ereb û ecem temamî hemyan ji me ra dikir olamî. Bêjît ez mam di hikmeta Xwedê de. Kirmanc di dewleta dinê de. Aye bi çi wecih mane mehrûm, bîlcumle ew ji bo çi bûne mehkûm. Eve rast e, ege stratejiyet me pê nevê til tifaqê zêdetir. Me çi tişt sîlah çekê me yê here fer, yê here baş, yê here bû serkeftin, yê girtina miletê Kurd e. Her çar parçeyê Kurdistanê em hemî wekû êkî li nik dijminî nik dagîrkera. Eve rast e, vêt em vê bêjîn û em ê bêjîn. Bê yekgirtin, bê tifaq em ser nakevîn. Çi parçe Kurdistanê bi ser nakeve. Vêt Kurd hemî bibine êk parçe, êk dil, êk biryar. Dê hebin vêrê wêre he. Lê belê xudanê biryarê vêt bibine êk. Bila miletê aydîya, hizr û bîr û bûçûnê cuda hebin. Lê biryar vê biryara Kurda êk bît. Yanî dîn nebûye rêgir. Belê yê bîye rêgir. Bûye rêgir. Belê yê bîye rêgir. Dewleta Osmanî gotî çi şerê negehîte me, şerê Sefewiyan neket û yê şerê dewleta Osmanî biket jinawiya muteleqe û naçê bît dibê naçê bît mehreyî lê ewê dîbît. Bizdiyan Kurd. Hatê tu dibêjî telaq li Kurda berî 200 300 sala ev ev ew diye. Muşkile. Muşkile ye belê e. Ew ê şerê birayê xwe yê bisurman biket diçte cehnemê de. Ew bisurman in ez jî bisurman im dê çawa çim şerê wî kem. Ê pa dê here bêje wî jî dê ne şerê min biket. Eger berî sed sala melayê Kurda hemiya biryar daba, fitwe daba, an wextê Ebû Cafer el Mensûrî, an berî sed sala, an berî heftê sala fitwe daba got ba em jî miletîn, em misteheqî dewletê ne, do em bîne dewlet. Xwe hinda bi zehmet nebû. Wekî vê gavê bi zehmet nebû. Lê melayê me ew ê dî nekir, ev biryare neda. Gotî guneh e em bisilmanîn û em hemû birayê êkîn û fer ê baş e em bisilmanîn em birayê êkîn. Lê dê şê bê pasaport çiye Sûriya, çiye Siûdî, çiye Lîbya, çiye Malîzya, çiye erdekî. Evî 22 dewletê erebî bi îslamê hatine danan. Şibh el Cezîre el Erebîye Necd û Hîcaz tenha erdê ereba ye. Vê gavê 22 dewletê erebî hatine çêkirin. Bila çar dewletê Kurdî jî hebûn ama çi bî em jî Musulman nînîn. Belê. El-mu'minûne ixwetun fe aslihû beyne axeweykum. Manê Musulman hemî biraytî kin. Em jî Musulmanîn ew heqê te hey bila me jî hebît. Ew azadiya te hey bila me jî hebît. Ew biradiya te hey me jî dê birayetî gel te hebît. Tu jî birayê me tu Erebî tu birayê me tu Tirkî tu birayê me tu Farisî tu birayê me lê kengî bila min jî serfîraziya xwe hebît min jî dewleta xwe hebît paşên kê dê çîne destê êk û birayîniya me pîroz bît. Bel. Mamosta min pirsyara teqrîben ya domahiyê ye yanî karim bêjim min du deqîqeyê dimayîn. Ev neyartiya bo Kurda dihate bikarînan. Neyartiyek bû ser esasê dînî yan jî ser esasê qewmî. Her du. Dîn kire siyaset, Wextê dîn kire siyaset bo qewmiyeta xwe bi kar îna, da wekû nasnama kurdî, qewmiya kurdî bimrît. Hêdî hêdî kuşt. Îca planên dariştiyê teyn bo vê çendê di mabeyna va her sê dagîrkera de. Ev planên dariştî veşartî ne, ne di aşkira ne. Çi cara aşkira nabin. Şerê Îranê û Iraqê, Me'reketil Qadisiye kê kirbî? Umerê kurê Xettabî. Belê. Kê nî kireve? Saddam Husênî nî kireve. Qadisiyet Saddam. Lê muxaberat û û sewakê Îranê û muxaberatê tu bi dijê Kurda her wekû xwe bûn. Nehatine guhurîn. Wate dîn ke dîn, ke eqîde ke bawerî na. Îslam Eqîde, bawerî hemû birayê êkin. Bisilman nûke heqê em bisilman û bisilman nebîn em ê di welatekî de em birayê êkin. Ma wextê pêxemberî jî ma cî nebûn, mesîhî nebûn, zeradeştî nebûn, belê hebûn. Ev diyanete hemî li wêrê bûn. Lê belê birayê êk bûn yanî ew ê dî bûn yanî ciziyet da, ew ê dî seranet da. Em jî li vêrê de her wesa em nav me Kurda da diyanetê hemû diyanet her diyaneteka hebî dirist e. Lê bisilman bît ser çava yê êzidî bît ser sera yê mesîhî bît yê her diyaneteka bît. La ikrahe fiddîn qed tebeyyene ruşdu minel gey. Femen şae felyu'min ve men şae felyekfur. Yekfur. Welew şae Allahu leheden nase cemî'a. Bel. Berê xwe bidê. Mamosta Yani her kesek dînê xwe xwe İslamê menع nekiriye. Sohbet dirêj e û gelek wext pê divêt û ez spasiya te dikim ku te ev derfete daye me tu boye mêvanê bernamecê me. Zor spas bo te. Em ê di xizmetê de her wextê bîn. Bînerên hêja bi vî awayî em hatin da dûmahiya vê xelekê heta em muhîm carek dî bimînin. Xêr û xweşî.